Hîkayey ma eyro bi Zazakî yo. Hîkayey ma serê cîrantî de la name hîkayî Goçînî ya. Goçînî. Va merdimêke bîbî dew de zehf dewlemend bî, zengîn bî. Zehfê çîcê bîbî, heme çîcê bîbî. Îhtîyacî ê pêdivî ê bi jo çinê bî. Nê bi cîranan, nê bi dewican, nê bi merdiman. Mêriko ana zengîn, ana dewlemend her vatêne ma çi îhtîyacî min bi cîranan esta, çi îhtîyacî min bi dewican esta. Her ku şî eno fikir sereyê cê de bî pîl. A çaxî biryar da va madek îhtîyacî min bi dewican, bi cîranan çin ya, a çaxî ez ê şorî teberê dew de serê koy de xo rê keyke virazî, ez ê ewca jîyanê xo dewam bikerî. Da pero şî serê koy, koy teberê dew, dew ra wet. Serê koy de keyke viraşt, keyke pîl viraşt, keyke weş xo rê viraşt û va ez ê etîya jîyanê xo dewam bikerî. Hame dew çî xo day pêser ko bar bikero. Çî kom kerdî, kerdî telîsan, fekê telîsan akerdew. Hayna goçînî çin ya. Tûtê xo ra va, va lacê min hela şo cîran ra goçînî bigîre ma fekê telîsan biderzin û ma şin. Hame vîrê cê ke vatbî qet îhtîyacî min bi cîranan, bi dewican, bi merdiman çin ya loma ez şina. La hayna ke goçînî bo zî îhtîyacî ê bi cîranan, bi dewican, bi merdiman esta. Tenî goçînî bo zî. A çay fikriya va erê her awa îhtîyacî merdimî bi cîranan, bi dewican, bi merdiman bena goçînî tenî bo zî. Fek şîyayîş ra vera da çî xo reyna kerdî a, nişt ro û hendî a çaxî renat ê û cîrananê xo, ê û dewicanê xo da û baş têde derbaz kerd. Semedê goçînê ke îhtîyacî goçînî bî. Qey bî çî ma eyro qalê ene çîrok, ene hîkaye kerd? Semedê ene joy. Eyro hîrêy Temmuzî yo. Henî cayan, henî welatan de hîrêy Temmuzî rocê cîranan ê dinya wo. Henî welatan de en roc 27ê Eylûlî de, Êlûne de, 28ê Êlûne de yeno pîrozkerdişî. Henî cayan zî hewtêsê Sermawezî de. Yanî welat welat bedelêno la zehfê cayan hîrêy Temmuzî de, îro eyro zî hîrêy Temmuzî yo. Hîkayey ma serê cîrantî de bî. Qeybî goçîne bo zî merdim îhtîyacî bi cîranê xo vîneno. Ê wetêrî merdim çi rê cîranê xo dir baş nêbo. Eno roc zî qeybî ajo hame weçînayîşî. Qeybû merdim têkiliyêke başe cîrananê xo dir virazo, bido bigîro û jîyanêke henî weştir derbas bikero. Hîkayey ma zî enî çî vano.